Keça Kurd derbasî Liga Profesyonel Almanya dibe. Elena Rehîmî ji bajarê Mahabada rojhelata Kurdistanê ve bo Bundesligaya Almanê. Ligorî rojhelat News, Elena Rehîmî, lîstikvana tenîsa maseyê ji Mahabadê, peymanek BMTV engel bostel rêmze kiriye. Ev kulüp di Bundesligayê de ye û Elena de ji bo wan bilîze. Elena Rehîmî, lîstikvana tenîsa maseyê ya bedev û jê hatî ji Mahabadê, ji aliyê tîma Almanî MTV engel bostel ve di Bundesligaya Almanî de pevîstî heye. Elena Rehîmî, lîstikvana tenîsa maseyê ye ku di rêzbendiya Federasyona Tenîsa Maseyê ya cîhanê, de di rêzbendiya Twitchik Zyoboremîn de û di rêzbendiya Îranê de di rêzbendiya duyemîn de ye.